روز باش اولین هجا تماشاوان برومت ام سر آروار تیوی نه ایرو به برنامه که تایبت پیش بریومه تزانین ایرو 15 تباخیه چبوهن کسان 15 تباخی روزه که زیده بواتنینه حتی جبوهن کسان ممکنه که روزا 15 تباخی و که روزه که رشبه جبوهن کردان جی 15 تباخی و که روزا ویجینا نتویه حتی جبوان 15 تباخی و که روزا کو ریل هبونا کردان وکریه از به تایبتی 15 تباخی و که روزه که بواته دبینم دوی 15 تباخی و که روزه که بواته دیروکا گلی کرده بینویساندن دمین پیشته دوی پرتوکین دیروکی ده جی 15 تباخی و که روزه که گرینگ بینویساندن دیروکا همو گلان دا روزه گرینگ هنه تزانین همو گل ساله دا چند جاران ججنان پیروز دکن ججنه خواه یه گلری یه نتوایی پیروز دکن دیروکا گل کرتا جی روزه گرینگ هنه بگمان جوان روزان یک به تایبتی جهالی همو کردان و حتیه قبول کرن روزا 21 آذار ججنا نوروزه کس نکاره و این کار بکن جهالی همو کردان و ججنا نوروزه و که ججنه که نتوایی ده پیروز کرن در وی ججنا نوروزه بگمان دیروکا ما کردان دا روزین بواته هنه او پر لیبلی از تایبتی درباره 15 تباخی داد خوازم چند گوتنا بیجم ممکنه ده هر چارپچه این کردستان دا نبه لیبلی به تایبتی لباکوری کردستانی و هر وحال روژاوا 15 تباخی خودی واته که گرینگه ممکنه ایرو وان ساعتان دا نهال روژاوای کردستانی 15 تباخی به جوشه که مزن تی پیروز کرد بری وقتا تایبتی لدروی کردستانی لأوروپای پر ولاتان روژا 15 تباخی و که ججن دهات پیروز کردن و که فستیوال دهات پیروز کردن تایبتی جعالی در دورین که نیزیکی پککی و دیدیتن مقابل و چند سال این داوی 15 تباخی به تایبتی دروی کردستانی لأوروپای و که ججنه که بجوش نای پیروز کرن فستیوال تینه تنظیم کرن تبلیبونجی چه دبن لیبلی به تایبتی لگوری رحی 15 تباخی ججن چه نابن یعنی 15 تباخی لگوری رحی خواه نای پیروز کرن اف جی و که خاله که رخنه دوی بیزمان دمی پیشته 15 تباخی دوی دیروک پرتوگین دیروکی دا بینویساندن زاروکن ما کردا دوی روژا 15 تباخی و که روژا که بواته ببیر بینن بخونین بزانین ج 15 تباخی 1984 ور و به هزاران کردان دناو تکوشینی دا جه خواه گرتنه و شهید کتنه به هزاران جوان کرد به تایبتی دناو تکوشینا چکداری دا جیانا خوش دستانه به هزاران کالو پیری ما کردان به هزاران زاروک ج 15 تباخ 1984 ور و جبر کو تبل تکوشینی بونه آنجی جبر تکوشینا چکداری به تایبتی جعالی دشمن و هاتنه قتل کرن مربوط کارم بیجن ج 15 تباخ 1984 ور و دهان هزاران شهید چه بونه کردستانی مثل آقا کردستانی خوناخا رجاندنه خوناوان هاتیه رجاندن جبر وی اکیجی
15 tabaxê weke rojeke pir normal asayî divê neyî dîtin. Yani ji rojeke ji 365 rojên salê divê neyî dîtin. Mümkün e kesên ku xwe dervey PKK divînin, dijî PKK divînin, kesên ku ji PKK tim dûr sekinîne ji bo wan 15 tebaxê zêde biwate nîne. Lêbelê divê bêzanîn ku 15 tebaxê di dîroka Kurdan da xwedî ciheke pir taybet e. Îro niha li Bakurê Kurdistanê bi taybetî bi dewleta Tirk re pêvajoyeke dimeşe. Eger îro dewleta Tirk qebûl kiriye ku bi PKK ra an jî derbarê PKK de, derbarê Kurdan da di meclîsa xwe de komîsyoneke çêbike, çêkiriye, guftûgoan dixwaze bimeşîne, divê bêzanîn ku rola 15 tebaxê, rola tekoşîna ku ji 15 tebaxê vir ve hatiye meşandin mezin e. Rola bi taybetî komutanê mezin Egît divê pêvajoyê da girîng e. Ez di şexsiyeta Egît de hemû şehîdên Kurdistanê bibîrtînin ya bîranîna wan serê xwe ditewînim. Hevalên hêja 15 tebaxê lêbelê jiyan dimeşe û her wiha rewşa siyasî jî di hemû alyan da bandora xwe diparêze. Me got li Tirkiye komisyoneke hatiye çêkirin. Dewleta Tirk dixwaze bi taybetî meseleya PKK di meclîsê de niqaş bike. Ev daxwazeke ji mêj ve ji aliyê PKK ve ji aliyê serokê PKK ve tê ziman. û li gorî wê daxwazê jî niha meclîsê da komisyoneke çêbiye. Dervê İyi Partiye hemû partî tev li wê komisyonê bûne û xebatê komisyonê dimeşe. Min berî wexta jî gotibû pir zêde ez ji vê komisyonê hêviyê mezin nakim. Yani li Tirkiye bi taybetî eger meseleyeke hûn naxwazin çareser bibe, lêbelê hûn naxwazin di rojevê de jî wilo bimîne, divê ew mesele hewalê komisyonê bibe. Yani mesele bi taybetî pêvajoya ku ji meha cotmehê vir ve ji aliyê Devlet Bahçelî ve hatiye destpêkirin, niha hewalê meclîsê bûye, komisyona meclîsê bûye. Ez weke bûyereke neyînî nabînim. Lêbelê weke min got, yani pirsgirêkên ku hewalê komisyona dibin, piraniya wan bi awayeke çawa tê xwastin bi dawî nabe. Hin kes dibêjin di komisyonê de niqaşê baş tê nekirin. Hemû endamê komisyonê nêrînê xwe tînin ziman. Belê rast e, em jî dişopînin. Lêbelê di komisyonê de niqaşê tê nekirin gelo wê bibin pêşniyarên baş û heman pêşniyar di meclîsê de bêne qebûlkirin an e. Mesele ew e. Yani di komisyonê de biryar mümkün e, yani li gorî daxwaza hemû beşdarvanan derbikevin, lêbelê ew biryar nabin qanûn. Divê ew biryar meclîsê de jî derbas bibin. Tê zanîn ku meclîsê de bi taybetî AKP û MHP çi bixwazin wan derbas dikin. Eger divê komisyonê de niqaşên pir baş bên kirin, lêbelê ew niqaş li gorî daxwaza Erdogan nebe, mixabin heman niqaş bi tişteke erênî ve nayê encam kirin. Di meclîsê de ew biryar yan jî pêşniyar weke biryar nayê qebûl kirin. Ji ber vê yekê jî hêviyê mezin divê em bi vê komisyonê va girê nedin. Yani di raya giştiya Kurd bi taybetî ji bo Bakurê Kurdistanê wilo tê dîtin. Yani meclîsê de komisyoneke çêbiye ew komisyon niqaş dike, mümkün e çareseriyeke bê dîtin.
Yadın hevalin heca ev komisyon çi nikaş dike. Yani çareseriya mesela Kürt nikaş nake. Yanjî çareseriya pirsgirêkên dewleta Tirk û li Kurdistanê zor û zextê dimeşîne çareser nake. Wan nikaş nake. Ev komisyon bi taybetî ji bo ku silahên destê PKK de ne bêne danîn, ji bo ku militanên PKK ji serî çiyê dakevin nikaş dike. Yani esas armanca vê komisyonê ew e. Ha mümkün e endamên Dem Partiyê û endamên hin partiyê din di komisyonê da cür be cür daxwaza tînin ziman. Yani bi taybetî derbarê çareserkirina pirsgirêkên antidemokratik li Tirkiye tiştan tînin ziman daxwazê xwe dikin. Lêbelê esas armanca çêkirina vê komisyonê ne ew e. Esas armanca çêkirina vê komisyonê PKK ye. Yani feshkirina PKK û her wiha silahên ku destê PKK de bêne danîn, militanê PKK serî çiyê dakevin. Niha ji bo wî nikaş nekirin. Kengê wê encam bigire, ez bawer dikim, yani heya dawiya meha neha, heya dawiya meha Êlûnê pir zêde encameke ji vê komisyonê divê mirov hêvî neke. Ya din, piştî ku komisyonê karê xwe dawiya anî, biryarên komisyonê yan jî pêşniyarên komisyonê hewalê meclisê dibin, divê ew di meclisê de jî derbas bibin. Eger ev hemû bimeşe di encam de tenê ji bo mesela PKK mümkün e çareseriyeke bedîtin. Ji ez nabime çareserî lêvelê yani wilo em nav bikin. Yani mesela Kürt nayê nikaş kirin, çareserî ji bo mesela Kürt divê komisyonê de nayê nikaş kirin. Ez erênî divînim pêvajoyê çima eger PKK yani ji bo ku PKK silaha dayîne, ji bo ku militanê PKK ji serî çiyê dakevin, biryar bêne girtin, rê bê vekirin, têwê wateyî ku li Tirkiye hewake erênî wê çêbe. û di nava wê hewayê de ji wê demê şûn de mirov dikare çareserkirina pirsgirêka Kürt ki ez nabêjim pirsgirêk, mesela Kürt nikaş bike. Ji ber vê yekê ez vê pêvajoyê erênî dibînim. Hevalên hêca micareke din jî bêguman Rojava ye. Di Arwar TV de hûn temaşe dikin, di hemû bernameyê xwe de em li ser mijara Rojava disekinin. Îro jî bê ku ez hin tişta derbarê Rojava da bêjim vê bernameyê naqedînim. Li Rojava niha tahlûkeyeke şer heye. Bezanîn dewleta Tirk bi taybetî ser HTŞ de bandora xwe zêde dike û dixwaze HTŞ êrişê Rojava bike. Yani dewleta Tirk di aliyekî de li Tirkiye komisyoneke çêkiriye ji bo mesela PKK çareseriyeke dixwaze bibîne, di aliyê din de li Rojava şer dixwaze. Yani divê HTŞ êrişê Rojava bike, Rojava êrişê HTŞ bike, şer li Sûriye derbikeve û dewleta Tirk alîkariye bide HTŞ o hêza Kurdan ku li Rojava çê bûye têk biçe. Bêguman daxwaza dewleta Tirk wê pêk nê. Çendî dewleta Tirk dixwaze cesaretê bide HTŞ û HTŞ ber bi Rojava ve bive êrişê bive ser Rojava, li Sûriye divê were zanîn ku gotina herî zêde derbas dibe ya Amerîkayê ya Fransayê. Eger Amerîka û Fransa nexwazin di navbera HTŞ û Rojava da şereke derbikeve, ew şer dernakeve. û her wiha rola İsraîl jî divê em ji bîr nekin. Ez bawer dikim ne Amerika ne jî Fransa naxwazin di navbera HTŞ û Rojava da şereke derbikeve. Mümkün e İsraîl bêdeng dimîne, mümkün e İsraîl dibêje şereke di navbera HTŞ û Rojava da derbikeve, ji bo me wê baş be.
İsrail jibo berjewendiyê xwe mümkün e tiştekî wilo fikire. Lêbelê Amerika û Fransa wilo nafikirin. û Amerika û Fransa wê nehêlin. Li gorî daxwaza Tirkan şer di navbera Heteşê û Rojava da derkeve. Ez bixwe derketina şereke giştî di navbera Heteşê û Rojava da di nava ihtimalê da nabînim. Car carna pevçûn çê dibin. Yani hefta berê jî pevçûn çêbûn vê heftê jî car carna pevçûn çêbûne. Lêbelê qasê ku ez agahî digirim ji Rojava ew pevçûn weke pevçûnên di navbera Heteşê û Rojava da divê neyî dîtin. Di nava Heteşê de hûn dizanin cor be cor grûbên terorîst hene. Uygur hene, Çeçen hene, Kazak hene û cor be cor Ereb hene. Yani Heteşe ji nêzîkê 17 grûba çêdibû berê. Niha ji wan hin grûban xwe fesih kirine nava Heteşê de heliyan e yan jî di nava Rêveberiya Şamê de heliyan e. Lêbelê hêjî hineke grûp hene dixwazin şer derbixin. Ji bo ku Rêveberiya Şamê yan jî Heteşe, Rêveberiya Heteşê pêwîstî bi wan bibîne dixwazin şer derbikeve. Ew li hember hin hêzên Rojava car caran pevçûnan derdixin. Ez bawer dikim bi tevlîbûna Amerîka û Fransa di rojê pêşiya me de li Parîsê wê konferansekî yan jî civînek çê bibe rayedarên Heteşê jî wê tevlî bibin yê Rojava wê tevlî bibin. Li Parîsê nebe jî li devereke din di navbera Heteşê û Rojava da wê têkilî bêne çêkirin ki em dizanin hefta borî İlham Ahmed tevî heyeteke çûbûn Şamê li Şamê hevdîtin pêk anîbûn û bi tevlîbûna Amerîka û Fransa ez bawer dikim di rojê pêşiya me da hin hevdîtinê din wê çê bibin Amerîka û Fransa wê nehêlin di navbera Heteşê û Rojava da şereke giştî derbikeve. Ha şer dernekeve tê wî wateyî ku pirsgirêk li Sûriyê ji bo Rojava taybetî çareser bûne. Na. Li Sûriyê pirsgirêk pir in. Pirsgirêka Elewiya heye, pirsgirêka Durziya heye û pirsgirêka herî mezin jî ne pirsgirêk meseleya Kurd heye. Yani û her wiha meseleya rêveberiya giştî ya Sûriyê heye. Ew rêveberiya ku niha li Şamê li ser hukme dixwaze li hemû Sûriyê hukm bimeşîne ew ne rêveberiyeke meşrû ye. Yani Heteşe ji li İdlibê zaten ne meşrû bû ji İdlibê derket çû li Şamê hukmet çêkir ve hukmetçî ne hukmeteke meşrû ye. Hilbijartin çê nebûne. Hatê gotin di meha deha da wê hilbijartin çê bibin li Sûriyê gelo hilbijartinê ku di meha deha da çê bibin an jî di dawiya meha neha da çê bibin wê çiqas demokratîk bin. Yani dema mirov niha li Heteşê dinêre qet jî mirov bawer nake ku heman hilbijartin bi şêweyeke demokratîk derbas bibin. Ji ber vê yekê pirsgirêka herî mezin pirsgirêka meşrûtiyeta hikûmeta Şamê ye. Divê hikûmeta Şamê weke hikûmeteke meşrû bê ser hukm. Ji bo wî jî divê li hemû tevaya Sûriyê hilbijartinên demokratîk çê bibin. û di encama wan hilbijartinên demokratîk de hikûmeteke çê bibe. û ew hikûmeta ku çêbû ji mesela Rojava re çareseriyê bibîne, mesela Elewiya re çareseriyê bibîne, mesela Durziya re çareseriyê bibîne, mesela ew hikûmeta ku li Şamê çê bibe ji hemû pirsgirêkên Sûriyê re çareseriyeke bibîne. û lewra jî pir girîng ye ku heman hikûmeteke meşrû be. Kurd wî dixwazin yani qasê ku em dişopînin rayedarên rêveberiya Xweser ya Rojava cudaxwaziyê naxwazin. Yani naxwazin Rojava ji Sûriyê cuda bibe weke herêmeke serbixwe xwe êlan bike. Lêbelê dixwazin ku di nava Sûriyê de Rojava weke herêmeke otonom weke herêmeke Xweser bê naskirin. û Kurd bixwe li Rojava xwe bi rêve bibin, lêbelê di tevaya Sûriyê de jî Kurd
خودی سوز بن هەواڵێن هێژا هەیە جارێکێ دن بمنن خۆشی ده سلااو ڕێز